Berwas Dubey. Dukê li dev Berwas Dubey mezintirîn îtara li hemî dinyayê ye. 150 mîtra bilind e û 93 mîtra fir heye. 2014 dest pê kir 2018 xilas bî. Ji vî rexî dibe ya kevn e û ji rexê dî dibe ya cidîd e. Mirov her du yanî dibe ya kevn tê radibînit û ya cidîd. Tikêtekê birim çû bû çûna jor. Li Dubey hemî tişt pare ye. Çi tişt belaş nîne li Dubey. Nefer bi 52 derhem û nîvan e. Biçîk 21 derheman in. Ev jî tikêt e. Dewroberên wê hemî bi ava zêr ye hatî çêkirin yanî her wekû zêr. 150 mîtra bo serî ji rexê Dubey ya kevin. Ava rexê Dubey ya kevn e. Rexê dî jî yanî Downtown Dubey. Ew Burc Xelîfe. Ava jî cada Şêx Zayid ye. Ew ji Şêx Zayid e. Dubeya kevin burc gelek êmêt lê hey ne hin bilind in. Bes Dubeyanî gele pêş ketiye. Hemî burc in û hêj tê ya têt avakirin çend salekê dî dê hêj burc hebin li wêrê. Dubeya cidîd yanî dê wek vêrê lê.